وەکە ژنێکی یەپەژێ و وەکە ژنێکی کورد ez heştê adarê lêber apo û jinên cîhanê û dayika şehîda pîroz dikim. Destpêkê de ez keçekî kurd im. Ez nêv malbatekî welatparêz de mezin bûme û ez tevlî yepejê bûm û ji bo ez fikir û felsefa lêber apo rabikim û ser wî esasî min xwe nas kir, min xwe da xuya kirin. Demê ku şerê dijme Daişê de yepejê xwe da xuya kirin, yepejê Daişê şikand, yepejê Daиш tune kir. û niha yê Daиш ser kursî xwe re niştîne dibêjin yepejê bila nebîne rojava de, rêber apo qebûl nakin. Demê ku jin dibêjin jin bila nebe yepejê nebe, rêber apo jî dibêje bila nebe, qebûl nakin rêber apo. Ev 13 sal e yepejê ber xwe didê, wî timî ber xwe bidê û yepejê hebûne û tunebûne. Wextê yepejî nebe rojava nîne, rojava nebe yepejî jî nîne. Dîsa dibêjim heştê adarê li rêber apo û jinên cîhanê û li dayika şehîda pîroz dikim. Vî jî berxwedana yepejê. أنا ستيرا ديريك من المكان العربي. قمت على اليبجة لفكر القاعدة أبو لأنه يعطوا قيمة للمرأة. رحنا كمان من قبل كنا نحارب داعش بكل قوة، وهلأ كمان رح نحارب داعش بكل قوة وبكل إرادة، ورحنا كيبجة رح دائما نحافظ على وجودنا.